Serkeftina cehşîtî û rastiya Bafil Talebanî. Peyva siyaset ji koka seys a erebî tê ku tê wateya xwedîkirin û perwerdekirina hespan. Ji ber vê yekê siyaset di eslê xwe de meseleyeke perwerdê û rêveberiyê ye. Di sala 1966 an de Kurdan pênaseyeke pir guncaw li vê peyvê zêde kirin. Ji kesên ku ji hêla dagirkerên xwe ve têne perwerdekirin û rêvebirin re li şûna siyasetmedar gotin cahş. Çawa ku peyva siyaset ji bo cîhanê giring e, peyva cahş jî ji bo ferhanga siyasî ya Kurdan bi heman rengî giring e. Her gava ku Kurdan dixwest gavekê ber bi azadiyê ve bavêjin, dagirkeran bi riya cahşan rê li ber wan girtiye. Ji sala 2017 û vir ve Bafil Talabanî ala cehşetiyê bilind dike. Bafil Talabaniyê ku berê nikarîbû pêlavên xwe rast li pêyên xwe bike û bi uslûbeke soytarî diaxivî, gelo çawa di nava neh salan de li Kurdistanê bû siyasetmedar? Sedem eşkere ye, eniya dijî Kurd di sedsala 21an de hewceyî kesekî bû ku wî li dijî daxwaza azadiyê ya Kurdan bi kar bîne. Bafil Talabanî ji bo pileya cehşîtiyê navê herî guncaw bû. Ji ber ku Bafil qet li Kurdistanê nejiyabû, bi kurdî nedizanî û di navbera alkol, qumar û madeyên hişber de asê mabû. Malbata wî bi taybet bavê wî Celal Talabanî hatina wî ya Kurdistanê qedexe kiribû û ew nêzîk karên siyasî yên YNKê nedikir. Bafil Talabanî ku tu têkiliya wî bi kurdbûn û welatparêziyê re tunebû. Ji bo bikaranînê amûrekî pir hêsan bû, ji ber vê yekê ew hate xemilandin û kemilandin û kirin serokê YNKê. Wekî hemû xayînan ew jî di destpêkê de têne bikaranîn, têne biriqandin û bilindkirin, paşê dibin xulam û di dawiyê de dema ku dema wan derbas bû wan tavêjin nav ziblê dîrokê. Bafil Talabanî niha di qonaxa biriqandinê de ye û serkeftinên wî Yên direwîn wekî rastî têne nîşandan. Lê di rastiyê de Bafil Talabanî pêkenokekî ku hefsarê wî di destê Îran, Brîtanya û her kesekî ku li dijî serxwebûna Kurdistanê de ye. Ew li gorî daxwaza kesên ku hefsarê wî dikişînin tev digere. Gelo ma ew serkeftin e ku mirov bihêle pêşmergeyên mîna Xezal Mewlewî ji Rojhilatê Kurdistanê ji ber tirsa Îranê li nexweşxaneyên Silêmaniyê neyên dermankirin? Gelo ma ew serkeftin e ku yenekê hemû çavkaniyên xwe ji bo dijminatiya Kurdistanê bi kar bîne? Yên ku wî bi kar tînin jî baş dizanin ku ew kesekî bêqelîte ye. Di Nîsana sala 2026an de lûtkeya serkeftina Bafil Talabanî wekî kuklayekê yanî pêlûstîkekê derket pêş. Ew û medyaya wî radestkirina serokatiya Iraqê û parêzgariya Kerkûkê dixemilînin û wekî serkeftinekê pêşkêş dikin. Tiştê herî xirab ku dikare bi serê gelekê de were normalîzekirin û teorîzekirina xiyanetê ye. YNK û Bafil Talabanî niha wî karî dimeşînin. Ew xiyanetê wekî serkeftin nîşan didin. Lê em bipirsin, Bafil Talabanî yê ku Kerkûk sê caran firotiye li dijî kê serkeftin bi dest xistiye? Gelo li dijî dagirkerên Kurdistanê? Nexêr, berevajî wê. Her kesekê ku dijminatiya Kurdistanê dike niha ji Bafil Talabanî razî ye. Îrana ku dixwaze Kurdan bifetisîne ji Bafil razî ye. Şîe û Sunniyê Iraqê yên ku dixwazin statuya federal a Herêma Kurdistanê birûxînin ji Bafil razî ne. Rayan Kildaniyê ku Kurdan wekî dijmin dibîne û dibêje em ê Kurdan ji deşta Neynewayê derxînin ji Bafil pir razî ye. Dewlet Bahçeliyê ku piştî 89 salan bi gotina Kerkûk Tirk e, tayînkirina parêzgarê Tirkmen pîroz kir, ji Bafil razî ye. Brîtanya û hin lobiyên rojavayî yên ku ji hêza Kurdan ditirsin û Iraqê ji bo berjewendiyên xwe bi kar tînin, ji Bafil razî ne. Fîdel Castro dibêje, Ger dijminên te pesnê te bidin, ew tê wê wateyê ku bijatiyek di te de heye. Erê, bêşerefiyek mezin di helwesta Bafil Talabanî de heye. Yên ku bi kar tînin egoya wî xurt dikin, lê gava dem hat ew ê di gava yekem de wî biperçiqînin. Bafil Talabanî niha fahîşeyekê siyasî ye ku ji hêla her kesekê ve tê bikaranîn da ku Herêma Kurdistanê qels bibe. Dîroka siyasî nîşanî me daye ku cehş tu carî bi ser nakevin. Li ku derê cehş bi ser kevin miletê Kurd winda dike. Di encam de cehş diçin dojeha keran. Fahîşeyên siyasî bi ser nakevin. Ew tenê di rûpelên reş ên dîrokê de li kêleka bêrûmetan cih digirin. Tiştê ku Bafil Talabanî û medyaya wî wekî serkeftin pêşkêş dikin, di rastiyê de bilindbûna cehşetiyê û fahîşetiya siyasî ye. Lê bila her kes zanîbe, hilweşîn û têkçûna wan nêzîk e.